Ve garrekum billahil garur û vica hîn bi rehma Xwedê bi ser de çûy mala te Rabbil Alemînê bi rehme ma minet bi nivêja min û te heye Rabbil Alemînê bi rehme ma minet pê heye min û te ezab bidet evê çendê hîn mijîl kirin heta emrê Xwedê Teala hatî vica nişkekê ve dinya li pêş çavê te tarî bû leşê te xav bû bêhna te teng bû û hêdî hêdî tu keftî erdî û çi hereke ji te nehatin û te bi xwe çi nekir. Ev leheza henê ya ku ji nişkekê ve dê bi ser te daye te xwar. Lewma jî her kesekê hebîtin evroke ev fehsê xwe yê durist ser de neçe. Ser de neçe eger dev dixtorî çi di fehsê te de nederkevî. Ser de neçe eger leşê te yê saxlem û durist bîtin. Ser de neçe eger tu yê bê eyb û ellet û elem bî. Ser de neçe eger tu xwarinê tendurist bixwî. Wellahî eger roj hat, xelas. Eger evro ket û cenazeyekî li ser mile pelgirî bû qebra, fe'lem enneke be'deha mehmûlû, piştî hingî tu jî dê yê helgirtin. Û berev mala te ya berzexê tu dê êye birin. Û mêvanê emelê xwe yî. Dinya dê çît, hemî tu dil pişt xwe hêlî.